Di mijareke din de Meclisa Malbatê Şehîdan a bajarê Qamişlo li ser gora 70 şehîdan gul çandin. Meclisa Malbatê Şehîdan ya Qamişlo bi alîkariya bi dehan welatiyên welatparêz li goristana Şehîd Delîl Saroxan li ser gorê 70 şehîdên nû gul çandin. Meclisê bi alîkariya şêne û malbatên şehîdan gul û dar çandin û ev karê pîroz di salvegera şehadeta hin ji şehîdan de pêk anîn. Em wek saziya malbatê şehîda em îro hatine goristana xwe şehîda. Em hatine gula û dara li ser mezarê xwe yê nih tirbin me nîne hene. Em wan pîroz dikin, em dara û gula li ser wan datînin. Alîkariya malbatê şehîda û alîkariya malbatê menî ê saziyê. Û bîranîna hevala jî çend heva heye, em îro wê jî gişa pîroz dikin û em gul û çîçeka li ser gorê şehîdê xwe datînin, şehîd namirin, şehîd namirin.